Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sure-i Maide ayeta 32 ye. Me berê derbas kir, me behsa münafıqa û behsa ehlê kitaba kir me got çi? Me got vana godariya virra dikin. Îja vir wan virê yanî evê ehbarê wan, evê alimê wan ku radibûn gotinê Tewrat û Încîlê tehrîf dikirin û dihatin yanliş ji wan re dixwendin, vana ji godariya wan dikirin. Loma Xwedayê Teala wiha dibêje, Sema'ûne lil-kezîbî ekkarûne lis-suhtî. Evana godariya virra dikin ve eynî zeman heram dixwin. Fe în caûke eger hatin bal te ehlê kitaba fehkum beynehum hukum bike navbeyna wan de ew e'rid anhum yan jî berê xwe ji wan fetlîne. Ama ku tu ji wan berê xwe fetlînî jî ew ê zirarê bidin te na we în tu'rid anhum felen yedurruke şey'a eger tu î'rada xwe ji wan bikî bêjî herin ji xwe herin jikî din mehkemê ez mehkeme we nakim ew nikarin zirarê esla nikarin zirarê bidin te bi tiştekî nikarin zirarê bidin te. We în hekemte beynehum fehkum bil qistî. Eger tu hukum bikî navbeyna wan de jî bi edalet hukum bike navbeyna wan de. Înnellahe yuhibbul muqsitîn. Muheqeq Xwedayê Teala ji evê ku bi edaletê hukum dike hez dike. We keyfe yuhekîmûneke we îndehum et-tewratu. Çawa wê te bikin hakim ew ê te mehkeme li ba te bibin û Tewrat li nava wan de ye, li ba wan e. Fîya hukmullahî tê de hukmê Xwedê heye. Summe yetewellewne min ba'd zalike, piştî viya pişta xwe didin te, evet, we ma ba'd zalike we ma ulaike bi mu'minîn, ew nînin ku ew îmanê bînin, mu'min in, ew mu'min nînin. Înna enzelne Tewrate, muheqeq me Tewratê nazil kiriye, fîha huden we nûrun, di Tewratê de hem hîdayet heye hem jî ronkayîkî heye, yehkumu bîhen nebîyûne, Hukum dikin pê pêxember, ellezîne eslemû, ewanê ku ji hukmê Xweda re teslîm bûne. A îja ew hukum dikin jî lillezîne hadû, ji bûna yehûdiya re hukum dikin pê. Û werrebbaniyûne, alimê rebbanî, û welehbarû, û alim û zanayê wan, ew jî hukum dikin bi Tewratê, bîmestuhfîzû min kîtabillahî, bi sebeb ew mihafazakirina wan ku kîtaba kîtabê Xwedê mihafaza kirin. Çunkî pêxemberê wan ji wan re digotin ji ehbara re, ji mesela ji hewariyê xwe re gotine ku piştî me kîtaba Xwedê wan mihafaza bikin. A bi sebeb ku kîtaba Xwedê mihafaza kirine ew jî hukum dikin bi çi? Bi kîtaba Xwedê. We kanu aleyhi şuhedaen ew dibûn şahid li ser vê kîtaba Xwedê. A indî Xweda dibêje ji wan re, divê fela texşewun nase, hûn ji însana netirsin. Wexşewnî, ji min bitirsin, wela teşterû bî ayatî themenen qelîla, win ayetê min nefiroşin bi bahayekî hindik. Yanî ku Yehûdî û Xiristiyana diçûn ba alim û rahibê xwe û ji wan re mesela cenetê difirotin wan, gunê wan sîl dikirin û vana jî radibûn pera didan wan. A bûbû weka çi? Bûbû weka çixar û menfîetekî dîn a Xweda divê wan wisa nekin. Tabî ev ya ji ehlî kitaba re gotiye îro ji musulmanan re jî eynî zeman evî tiştî van hukma gêçelî ne. We men lem yehkum bîma enzelallah kî ku bi bi hukmê Xweda hukum neke. Yanî di van ayeta teva de jî Rebbê alemê Ku dibêje hep û her werin ba kîtaba Xwedê, ew hukm û ehkamê ku Xweda şandiye bi wan hukum bikin di navbeyna hev de li bi wan mehkeme bibin, bi wan hukum bikin, a ji ehlê kîtaba örnek tîne, ji me re jî wisa dibêje, We men lem yehkum bima enzelallah, kî hukum neke bi tiştê ku Xweda wan hukm û ehkamê ku Xweda nazil kiriye, fe ulaike humul kafirûn, ew dibin ji kafira. Yanê hem. Pê hukum nakin, hem jî înkar dikin, bawer nakin, bi hukum û ehkamê Xweda bawer nakin, ê ku bawer neke pê kafir dibe. We ketebna eleyhim, me ferz kiribû, nivîsandibû li ser Benû Îsraîliya, me gotibû çi? Me gotibû enne nefse bin nefsî wel eyne bil eynî û wel enne nefse bin nefsî wel eyne bil enfî wel enfe bil enfî. Me gotibû nefs bi nefsê tê kuştinê. Yanî mesela di wextê cehaletê de yanî mêrekî bata kuştinê pîrekî bata kuştin mêr ji ber van nedata kuştin. Ya sebîkî bata kuştinê mêr ji ber van nedata kuştin. Ama Rabbê alemê divê nefs nefs e. Piçûk dibe mezin dibe, pîrek dibe mêr dibe, kole dibe. Ne kole dibe. A ji ber viya dibê nefs bi nefsê tê kuştinê. Wel eyne bil eyn yek çavê yekî derxe ew ew jî çavê wî derxe. Çav bi çav e. Wel enfe bil enfî poz bi poz e. Evet wel wel uzune bil uzunê go bi go e. We sinne bi sinnî go diran bi diran e. Ew wel curuhu qîsasun ema birîndarî ew jî qisasiyet e. Qisasiyet e. Qisasun qisasiyet eynî tê jî yanî tu qisasiyetê bikî tê eynî wî çiqa bi te birîndar kiriye tu jî ewqas karî wî birîndar bikî. Ya jî tê mesela di qarşilixa wî de tê ya sedeqe bidî ya jî tu karî mesela ewka wî bi jê bistînî, xwîna wî jê bistînî. Femen teseddeqe bîhî kî sedeqe bide mesela bi curuhê û bi van bi van tiştê hanê yanî yekî zerarkî li te kiriye ya yekî yekî kuştiye ya yekî birîndarîkî heye fewe kefaretun lehu ew de kefaret jê re kefaretun lehu we men lem yehkum bîma enzelallah kî hukm neke bi hukmê Xweda hukmê ku Xweda nazil kiriye feulaike hum zalimun ew dibe ji zalima melê. We qefeyna ala atharihim bi Îsa me Da pey pêxembera, eynî şopa pêxembera, me Îsayê kurê Meryem jî me da pey wan, da rêçika wan û wî jî eynî rêça teqîba pêxembera rêya wan şopand û rêya wan meşande. Evet. Museddiqen lîma beyne yedeyhî, tesdîqa wê kîtaba ku li ba li balê bû, pêşiya wî bû ku Tewrat mîne Tewratî a wî jî Hezretî Îsa ku me wî şandibû, Xweda dibêje ewî tesdîqa Tewratê dikir, înkara Tewratê nedikir yanî. Ema we ateynahul încîle, me încîlê ji dabî yekî, fîya huden we nûrun, tê de di Tewratê de, di încîlê de hîdayet û nûr hebû, we museddiqen lîma beyne yedey, tekrar. Divê tesdîqa wê kîtaba ku li balê bû, ku Tewrate dikir, We huden we mew'îzetun lilmutteqîn, eynî zeman ew hîdayet e û ew we'z û nesîhet e ji bona însanê mutteqîn re. Welyehkum ehlul încîlî bîma enzelallahu fîh, bira hukum bikin, binê Rebbê alemê hem ji misilmana re hem ji ehlî kitaba re divê eman eman me piştî ku kitaba şandiye bal we va bi kitabê me hukum bikin bi başqa Hukmê filan û bêvana bi hukmê hev, bi hukmê beşer, bi başqa mehkemê dinê mehkeme nebin, aman aman bi kitabê Xwedê hukum bibin. Loma Rebbê Alemê dibê, Piştî ku hûn ê ehlê Încîlê ne bi Încîlê hukum bikin, Weliyehkum ehlul Încîlî bîma enzelallahu fîh, Bire hukum bikin ehlê Încîlê jî bi wî hukm û wan hukm û ehkamê ku nazil bûne di Încîlê de bira pê hukum bikin. Wemen lem yehkum bîma enzelallahu, Kî bi wehya Xwedê ku Xweda nazil kiriye hukum neke, ehlê Încîlê dibin, ê Tewratê dibin, ê Quranê dibin, kî pê hukum neke, feulaike humul fasiqûn, muheqeq ew ji fasiqan in. We enzelna îleykel kitabe bil heqî, a piştî binê Tewrat û Încîlê wan got îca behsa Quranê dike, we enzelna ya Muhammed, me nazil kiriye bal te va, evet, we enzelna îleykel kitabe, me kitabê nazil kiriye bal bil heqî bi heqiyê, a museddiqen lîma beyne yedeyhî. Ew jî tesdîqa evê berî xwe dike, kitabê pêşiya xwe dike. A minel kitabî ji kitaba a yanî ku Tewrat û Încîl e û Zebûr e. We muheymînen eleyhî a hem tesdîqa wan dike hem jî wan guzetlemîş dike, wan teaqîb dike yanî. Fehkum beynehum tu hukum bike di navbeyna wan de bîma enzelallahu bi wî hukmê ku nazil bîye ji teref Xweda de yanî bi Quranê hukum bike. We la tettebî ehwaehum tu nebe tabi'ê hewa wan. Emma caeke minel heqî, ji wî mayê ku nazil bîye bal teva bi heqîyê, tu ji wî meyl bikî û herî bî tabi'ê hewa wan kesînlikle, yanî mubte'îden, wela tetebî ehwaehum emma caeke, yanî mubte'îden emma caeke minel heqî, ku xwe dûr bikî ji wî mayê ku nazil bîye bal teva bi heqîyê ji Qur'anê, tu xwe dûr bikî û tu herî çawa bikî, herî bî tabi'ê hewa wan kesînlikle, tu wisa neke. Likullin cealna minkum şîr'eten we mînhacen, Me ji her yekî ji we re gerandiye şîr'etekî. Belê. Yanî me ji her yekî ji we re şerîetekî û rêbazekî ku rê nîşanî we bide me daniye. Xaliqê alemê dibêje, Likulli minkum şîr'eten we mînhacen, metodekî û şerîetekî Xweda vê me ji her yekî ji we re, yanî ehlê Tewratê ayrî, evê Încîlê ayrî, Xweda divê me her yekî û evê Quranê ayrî, me ji wan re şerîetekî û metodekî û rê rêzane rê rêbazekî me ku rê nîşanî wan bide me daniye. Belê. Welew şa'Allahu Welew şa'Allahu eger Xweda bixwaze lece'alekum ummeten wahideten Xweda kabû we tek re tek ummetekî, tek milletekî jî. Welakîn liyebluwekum fîma atakum. Feqet ji bona ku Xwedayê Ala we îmtîhan bike di wî mayê ku şandiye ji we re. We îmtîhan bike ka kî dibe tabi'ê wî û kî nabe tabi'ê wî. Festebiqul xeyrat di rêya xeyrê de bikevin bikevin musabeqeyê bikevin yarişê di rêya qenciyê de. Îlallahi mercî'ukum cemî'en. Bi bal Xweda va ye fetilandina we, vegera we hûn ê tev bifetilin bal Xweda va, feyunebbi'ukum bima kuntum fîhî textelîfûn, muheqeq ew ê ji we re bibêje tiştê ku we tevê îxtîlaf kiriye, ew ê Rebbê alemê we teva pê xeberdar bike. Ve enihkum beynehum bima enzelallahu, bak tekrar, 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 tekrar Rebbê alemê tekrar dike, divê tu hukum bike di navbeyna wan de bima enzelallahu, Bi wî mayê ku Xuda nazil kiriye bal teva, wela tettebi ehwaehum, tu nebe tabi'ê hewa wan, wehzerhum en yeftînûke, tu hîfza xwe bike, muhafeza xwe bike ku te bibin fitnê, a yanî fitna wan ev e, emma en ba'dî ma enzelallahu ileyke, ji hinkî, yanî te dûr bikin ji hinkî wî mayê ku nazil biye, nazil biye ji teref Xuda de bal teva. Te jê dûr bikin û te bikin tabi'ê hewa xwe. A, em vê ayetê biqedînin ez ê sebebê nuzûla vê vejim. Fe in tewellew eger vana pişta xwe dan te fe'lem ennema yuridullahu en yusîbehum bi ba'di zunûbihim. Tu bizanbe ku Xwedayê Teala dixwaze ku bi bela û misîbeta bîne serê wan bi sebeb hinkî ji gunê wan gunê ku kirine ji ber ku çinkî ew bi xebera wehya Xwedê nakin. Ve inne kesîren minen nasi lefasîqûn, Muheqeq pirê ji însana ji fasiqan e. Sebebê nuzûla vê ayeta hanê ku ve enîhkum beyne binê wehzerhum en yeftînûke en ba'dî ma enzelallahu îleyke dixwazin te bin fitnê yanî fitna wan ew e te dûr bikin ji ma enzelallahu ku tu bi wehya xwe Xweda ku ji te re nazil kiriye tu pê hukum nekî tu binkî tiştê du hukum bikî sebebê nuzûla wî ev e. Ke'b bin Esye û Abdullah bin Sûriya û Şas bin Qeys ji ehbarê Yehûdiya, evana ji alimê wan in a, dibên ka werin em herin ba Muhammed em wî vê fitnê ji dînî wî. Em dînî wî li serê fitne bikin. Yanê em wî wî şaş bikin dînî wî de a. Ji Pêxember Islam wiha dibêjin, Ya Muhammed, tu dizanî em ehbarê Yehûdiyan in, em alimê wan in, eger em bibin tabi'ê te, ew ê Yehûdî tev bin tabi'ê te, hebikî jî muxalefetê nake. Û di navbeyna me û di navbeyna qewmê me de jî neyartîkî heye, tu hukim bikî ji me re li di eleyê wan de, di eleyê wan de tu hukim bikî ji me re, em ê çi bikin? Em ê îmanê bi te bînin û em ê tesdîqa te bikin. Û wê qewmê me jî tev bibin tabi'ê te. Binê, yanî dizanin ku Pêxember aleyhisselam jê re derd û xem çi ye, sadece însan hîdayet bibin. Sadece însan hîdayet bibin. Ew jî dibên em ê di vê rêyê de werin êkê, em ê di vê rêyê de werin êkê, em ê jê re bêjin em ê hîdayet bibin, ew ê qewmê me tev hîdayet bibin. Ji bona ku tu hukum bikî bi xeyrê heqiyê, bi xeyr, binê, bi ne li gorî Quranê tê tê Ters hukum bikî haşay wî. Yanê heqekî heqê evê qarşî be jî tê ji me re bixînî. Gava pêxember vê bira be û ew hukum bike ji xwe pê îmanê nayînin ê bin a dînê Mihemed heq biya Muhemed ranedibû bi xeyrî heqiyê hukum nedikir. Binê ji wina pêxember sa bibin fitnê. Îja loma Xwedayê Teala divê binê vana dixwazin ku te bibin fitnê ji wê wehya ku nazil bûye bal te va. Tu bi wê wehyê hukum nekî. Tu ravî bi tişkê dinê hukum bikî ji wî ku çawa ve te bin fitnê. Esla divê muhafiza xwe bike wehzerhum. Xwe dûr bike ji wan eslen bira te nebin fitnê belê. Efe hukmel cahiliyetê bi xwe ne? Qey ew teleba hukmê cahiltiyê dikin. Yanê piştî hatina hukmê Xuda, bi hukmê Xuda hukum nakin, divê bi cahiltiyê em hukum bikin. As, asla tu çi neke, divê tu bi xebera wan neke. We men ehsenu minallahi hukmen li qewmin yuqinun. Kî qenctir e ji Xuda ji yet hukum va, ji bona qewmê ku îmanê qelben yeqînen îman tînin. Ji bona însanê mu'min a kî qenctir e hukum olarak ji Xuda. Tu kesik ku hukmê wî ji hukmê Xuda qenctir tine ye. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî ehlê îmanê, la tettexîzul yehude wen-nesara ewliyaen, Win yehûdî û xiristiyana ji xwe re negerînin dost. Evet, ba'duhum ewliyau ba'din, hinek ji wan dostê hinkan e. We men yetewellehum minkum, kî wan bigerîne dost ji xwe re ji we, fe innehu minhum, ew dibe ji wan. Kî yehûdî û xiristiyana bike dost ji xwe re, ew jî dibe ji wan. Innallahe la yehdil qewme'z-zalimîn, Muheqeq Xwedayê Teala qewmên zalim hîdayet nake. Feterellezîne fî qulûbihim meredun yusari'ûne fîhim, Tu dibînî evê ku qelbê wan nexweş e, ew ecele dikin dostaniya Yehûdî û Xiristiyanan dixwazin wan ji xwe bikin dost. Yeqûlûne, ew dibêjin, Nexşa en tusîbena daîretun, Em ditirsin ku di zeman de bela û musîbetekî bi serê me de were û yan tabî ew tam dewa pêxember jî ne bawer in ya. Divê ev dewa pêxember neçe serî û zeman ters bigere, em qena van dostê xwe yê Yehûdî ji destê xwe bernedin. Fe'asallahu en yetiye bil fethî. Hîvê ku Xwedayê Teala fethekî bîne, Mekkê feth bike. Ew emrîn min indihî, ya emrek ji teref Xweda de were ku bêje van van minafiqa bikujin. Ya jî Xweda bêje emrê minafiqa îfşa bikin. A feyusbihû, ew çax ew ê bigerin ela ma eserrû, ji li ser wî tiştê ku veşartine fî enfusihim di nefsa xwe de, ew ê bigerin çi? Nadimîn, ey poşman bibin. We yeqûlû lezîne amenû, dibêjin e ev ê mu'min, ev ê ku îmanê tînin. A îja a ew çaxê, Ehaûlâî lezîne eqsemû billâhi cehde îmanihim, evana nînin ev ê ku son dixorin bi Xweda, bi sondeka hişk son dixorin, digotin çi? Înnehum leme'ekum, digotin em bi we re ne. Hebitet e'maluhum, emelê wan tev mehû dibe, feasbehû xasirîn, ew digerin ji xesar kirin. Ya eyyuhellezîne amenû, ey gelî ehlê îmanê, men yertedde minkum an dînihî, kî ji we ji dînê xwe bifetile, fesewfe ye'tîllâhu biqewmîn, wê Xwedayê Teala bîne qewmekî, tabî tê de rîwayet değişik değişik hene, divê ev qewmê ku Misliman dev ji dînê xwe berdin jî Xweda wê qewmekî bîne, divê Pêxember Selam destê xwe li ser milê Selmanê Farsî xistiye, gotiye evya û qewmê wî ne ku ê werin. Yanî ku qewmê Faris in. Eger dîn bi Sureya ve bizeliqe jî ew ê ehlê Faris herin dîn ji Sureyeyê bînin. We yuhibbûnehu we yuhibbûnehum we yuhibbûnehu. Xweda ji wan hez dike ew ji Xweda hez dikin. Ezîlletîn alel mu'minîne Li ser mumina pirşikandî ne û e'izzetin alel kafirîne, li ser kafira jî wisa bi izzet in, sert in û mêr in. Yucahidûne fî sebîlillahî, di riya xwe de cîhadê dikin, we la yexafûne lewmete laîmîn, ji lomê lomekara asla natirsin. Zalike fedlullahî, a ev ya fedla Xweda ye, qencîka Xweda ye, yu'tîhî men yeşâ, Xweda kê bixwaze didê kê, wellahû wasî'un elîm, Xwedayê Teala ye ku qenciya wî gelek fire û û pir e û elîm zana ye. Înnema weliyukumullahu we resûluh, ancax dostê we Xweda û Resûlê Xweda ne û wellezîne amenû û mu'min in. A kîjan mu'min? Ellezîne yuqîmûne selate, ev ê ku limêj dikin. We yu'tûne zekate û zekatê jî didin. We hum rakî'ûn ku ew di rukû'ê de ne. Divên vê ayetê di heqê Hezretî Elî de nazil bûye. Di limêjê de di rukû'ê de bûye û feqîrekî hatiye tişkî cê xistiye ku sîrka wî di tiliya wî de bûye ama awa ji tiliya xwe avêtiye û vî feqîr rakiriye kê. Loma divê zekat didin, sedeqa didin di halê ku di rukû'ê de ne. Belê. We men yetewellallâhe we resûlehu Kî Xweda û Resûlê Xweda bike dost ji xwe re, wellezîne amenû û mu'mina jî teke dost ji xwe re. A a ku bi ew bi kî ewa bike ew dibe ji Hîzbullah, ew dibe ji hîzba Xwedê û fe înne hîzballahî humul galîbûn. Muheqeq do yanî. Partiya Xuda alîkarê Xuda ne her xalib. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî ehlê îmanê, la tettexîzullezîne ettexezû dînekum huzwen we leîben. Û negirin wan kesê ku digirin dînê we digirin tinaz û û oyîn, eylence. Yanî bi dînê we tinaza dikin û dînê bi dînê we heneka dikin, bi şîar û û bi urf û adet û ew gelene bi hukm û ehkamê dînê we weka oyîna, weka leystikê digirin, a win wan negirin ji xwe re dost. Ew e. Minellezîne ûtûl kitabe, ji ehlê kitaba hûn wan negirin. A min min qablikum, yanî ji ehlê kitaba ev ê berî we, yehûdî û xiristiyana. Wel kuffare, kafira ji we negirin. La tettexîzû, hûn negirin, binê, la tettexîzû ellezîne ettexezû dînekum a û wel kuffare, kafira jî hûn wan negirin ewliya, wan negirin dost. Wettequllahe, ji Xweda bitirsin, în kuntum mu'minîn, eger ku hûn dibin ji mu'minan.